Dem baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên kanalê Badînan, xweşhal û bextewerên di xelekeka niya bernameyê Gund û Jiyan da careka dir geş nev hevdu ve. Evrûke em li gundê Başqala Axay ne lê devera Zêbariya. Bi viyayê çend di evrûke de em bişên xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştî bikeyn. Bi hev re geryanekê di nava gundê Başqala Axa bikeyn bizanîn çi asar, çi xweşî, çi nexweşî, çi bîrhatin di nava gundê Başqala Axa de hene. Hacı Abdullah tu bi selametî? Elhamdülillah. Gele spas te Hacı. Hacı ev ke mesela dana gundê hewê bikirî jîn û jiyana hewa pirsî gundê hewe jî gelekê xweş e maşallah. Gele bi xêr hatin. Gele spas bo te. Hacı em, em behsa zarokîniya te biket nava vî gundî da ça bû ev asarê li vêre ev xaniyê li vêre dikeve çi bû xaniyê te? Zarok ma em şivan bûyîn, gawan bûyîn, şivan berx bûyîn, şivan zarok te ma hû bû, gawan bûyîn. Ev xaniye avadan bûn neketibûn. Bi kera û bi tiştî dar û erzaq û mejartî û. Belê. Kî ji bo xaniyê te hecî di vî gundî de? Ewe ya. Kî ji bo xaniyê te? Wê ehenê? Ewe ya. Belê. Hin çend mal tê vedijan hecî? Em sê mal tê vî xanî vedijan. Sê mal tê vedijan. Belê. Belê. Boçî dibêjinê gundê Başqala Axa? Xwedê zoma çendî dîtî heye gotî Başqala tu wextî de yê lê bûyî axayê lê bûyî Hukmê kirî gundê boş be ti berî wexte da ne hinde bûwe. Gund gelekî boş bû heta rezê tûle çoy li vala yê çoy. Yanî ti wextê berê da. Wekî tir hecî dibêjin vî gundî da rê gelek gelek nedixweş bûn. Belê rê bes li wê kolana tazengtir hatibî kerek jor da çoba yêk li serî ragirtibana xwe nedihate gundî. Wekî tir hecî çi bîr hatin te hene di vî xanî ve dema ku tu ê cehêl. Xwedê bo ma çi bîr hatin bîr hatina ma ew heye em îşê tê de mezin bûyîne û gavê ti rût bûyîne gavê ti hal xweş bûyîne gavê her gavê şiklek bû. Berê xweştir bû an nûke hecî? Xwedê za bêj me te berê henûke heker bo ma wedî malî bî û bo halxweşiya beşerî bî Nûka xweştir e. Belê. Heker bo keyfê û geryanê û yanî nikê rûniştinê û sevê nêkê xir bineve û birader û xizm û hingî xweştir bû. Belê. Belê. Hecî dawetê teweyê di berê çawa bû di nava vî gundî de? Xwedê dawetê Wextê tu yê cehil bîra te pê dihat. Tu zanîtin cara heyda du sê gundeka xirkeneve da çin hem da tivinga havên da awakin yanî Dor û zir nabûn. Cara hej heb miqama hindeka tînan her her. Belê. Nextê di berê ça bûn? Xwedê nextê di berê Yê di vî gundî edat û teqalîdê di hewa ça bûn? Digot nextê di berê kêm bûn. Belê pare nebû. Heke yekî jinek pênce hezarayî neba, pênce dînar bû ne hezar bû. Yanî dînar dînar bû cara wexta Dabin maşallah kîja filan kesî filan kesî pênce dînar dibe wallah mal me diyar ya kokal bi hindê hindê pê ve. Belê. Çi mesele bû hecî û zavayê te dema ku bêjin roja dawetê xwe da çûne nûba paziyan çûne gavaniyê. Ew da çine be pezî da bo şivanê bûkê bînin. Belê. Bo çi yanî ew welê dikir û ev zehmet e bo re çê dikir? Ew zehmet bo çê dikir. Belê. Yariyên kurdewarê hecî vî gundî da bîra te çi têtin dema ku hin cehêl xelkê vî gundî ew kesê digel te dan û ke nemayne di jiyanê de. Na wala nemayne kes yanî digel Çi le'eb we dikirin, biçîkatiyê dixwe, şevarokê dixwe we çi hat borandin? Dê çi borînîn. Bîr me te çi borîn. Bi şolê me baya şola me derve bû. Ema heyekê du sê pîrok hebûn yanî diçûn ev erd ev ev reza hemû tu dirist bûn. Ev erzaqê xirîda ev fêqê bene karwana û bene tiştî û bene deştê û bene lawê sora û bene nav kuratê û yanî Wet. Belê te bi xwe karwanî kirî nemo? Belê erê wila min karwanî dikirî me zê çûm heta heta çiyayê Qereçûxî ji dera der bo wê mîna pişta Mexmûrî. Belê. We çi dibir ji nava vî gunde we çi di derê dixist? We çi gel xwe dibire karwaniya? Me hejîr dibir, hinar dibir, tirî dibir. Belê. Û we çi Simaq dibir. Belê. Û we çi gel xwe tîna? Genim bes bo germî me dibir. Belê bes bo gelimî. Bes bo germî genim me teqêt me netat. Genim li ben teqêt me netat wekû tu bû serê biharê sinik û kilo û kîsele da lê mesele dibît da çiya nav germê xwe wekû sifir kirî. Wê dê pêşî hingî tat. Li wê dê pêşî hingî tat nedigeştê wan heldigirtin. Hecî ev xaniye bijin we bi destê xwe ava kirîne yan jî Belê erê wala xelkî bi ava kirîne we çi ava kirîne ev xaniya wisa? Ev xaniye bi destê xwe ve ev xaniye me du ca du ca hatiye sotin sê ca hatiye sotin me yê çêkirîne ve berêş li berêş wan bi destê xwe çêkirîne. Belê. Yanî we bi destê xwe çêkirîne. Belê wala bi destê xwe çêkirîne. Belê. Hecî tu wî demê de bijin jin û zalama pêk ve harî kariyayê ku dikir. Belê wala jina awa vê kira jin Vê kir hariyê ku dû dikir yanî her şola hewa jinî û mêrî vê kir yanî kesaba tawa çi ba çobana dara çobana wê çobana birinc ba dirû neba çobana dirûnê jin çûn milok yanî milok dikirin mêrî dirû nedikir. Belê. Hacı ew bêjin ew darê zeytûna evê di nava gundê hewe de ev dare qedîm in yan jî nîne ev dare? Xwedê hindî me dîtî kundî em geştînê bavê me ji geştînê ev reze û ev bîstana herê tebû di qedîm in ca kam nizanîn ka yê çi mehel in. Belê. Yanî di qedîm in darê te di qedîm in. Belê darê te di qedîm me nedîtîne yanî bavê me ji nedîtîne ku çandî. Belê. Wekî tir hecî bijin ev gunde bijin çend ji bina mala pêk tê çend îcax in. Xwedê wicax vê gavê Sê ocaxê te gundî dana po ocax. Belê, sê ocax in. Belê, her ew sê ocax in. Yanî kesê dî biyanî nehatiye nav xwe ocaxa ku zêde ketin. Belê, ev gunde jî eslê xwe zêbarî ne. Belê, zêbarî ne. Yanî çi kesekî tir vî gundê nexir mirovê tê êkin vî gundî de. Kesê dî tê de niye li wa we derket. Belê. Ehlê gundî ne. Belê. Kevin da we çi harî karî dikir dema bêjin arîşek bo gundî çi ba yan jî we mişkîleyek heba? Xwedê da Hûn ça ê ku du ê ku du agehdar dikir, we ça harîkarî dikir? Wanî kira îdar dikir wî çi xirab e, çi baş e. Yanî wanî wanî sala xwe radbûar. Belê. Belê Hecî em gelek spasiya te dikin. Memnûnê te ne. Me bo te zehmet jî çêkir. Dê qeydî nakin. Şîrînê şeva tarê lê. Axê. Dermala Seydaya mele xelîle mexaxe heylale mine lê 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 ax û heyda lê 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 wey baba hemî qazê xwe minîne. Nîşane zerî wesmera helale min e lê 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 lê. Ax û heyda lalê lê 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 Wey baba biskî gova gulîne. Mam Zibir tu yê bi selametî înşallah. Baş e memnûn Xwedê te razî bikî a rê bê gelek xêr anî ser çav. Gelek spas bo te. Ev rûke stafê programê Gund û Jiyan seredana gundê Hewe we kirî. Gundê Hewe jî gundekî maşallah gelekî xweş e û yê bereket e û yê bi dar û bar e. Belê erê wala gelek xêr anî ser çava xêr anî nan got ke em xwe bazînan sat. Gelek spas. Xwedê gundê me wek ku lê behs dikin gelekî qedîm e. Yanî menteqa Akrê ez bêjim nîne li bes şoş têne li gundê me qedîmtir. Belê. Gundê me hindî bîra min tê zemanê cara kesê lêre ratib nebû. Jiyara wan xist ser zîraetê û derametê bû. Bes wî wextî de kanî di gundê me kaniyê avê hebûn. Belê. Nokê kêm bûy. Ama jiyana me ser fêqî narokên, hijîrên, zeytûn e, zeytûn ji gelekî lê Belê. heye. Me zîraet dikir, genêm, ce, xwe me birincî jî dikirin. Zemanê cara çûyn, îca wextê me dorî xet kirin, ava zor bû. Da meselen bêjin hev rizibara filan kes ye, an ku dirûna genmî zibare bû. Wextê payîza genim tî nave da her yek hindekî kene savar distar hêram zibare bû. Conî conî kutan hebû. Savar ve kutan hebû. Zemanê ku bîra min tê xwe binêj vê gavê min ê pişkîn mekînê dikin. Xirp girkas ew dikir, spî dikir. Girka spî dikir. Girka spî dikir. Belê. Çunku çi bir şata xwe spî tir lê bû. Distar distar hêran hebûn. Belê. Û da kene zibare da bin hev re distar hêrana filan kes ye hindek heyekê tixaleka genmî vedigêre bo savara. Belê. Heta spêdê da savarê za kiçika miqam berra digotin bes savarê ra. Belê. Savar ve kutan hebû. Stran tata gotin bara pitir. Qur'anê za mêje ye bes pa gelek stran. Evê bîra te pê ta çi stran tata gotin. Xwedê bîra min têt nê miqamek digot da bê nêrgis hatin nêrgis hatin ber pişta filan kes ra hatin. Ha ev miqamê to bes distar hêranê ra. Wî demê de jina bi tinê têra an jî zalama jî Ne wala bes jinka. Jinka bi tinê. Ha êca payîza wextê narok da kutanê. Ta naroka gel her şev da çin narokê têkî xir zibare bû. Xwedê bîra min tê xwe xaniyekî sebetê da xir axeban bûn. Hemû gavê çûne harî ku du axebanê tê bana zibare bûn. Êca ho mesela harikariye bû. Mesela êca xelek da bi xwe Fêqê xwe da lê vekin wextê fêqî payîza da ben firoşên meselên dexl û danê xwe dayî neve da ben jiyana wan ser jiyana gundî ser zîraetê û derametê gundî bû. Kak Zibêr di nava gundê Hewe de gundê Hewe bi jin yê berniyas e bi zeytûn a. Mesela eger mirov sekete gundê Hewe bara pitir hinarûkê tê de heye. Xwedê zeytûn pitirî hemû tiştê tey çin ku ekem çina berê xwe dênê. Bele rexê heyê serî xir zeytûn in. Hemû zeytûn in. Ew zeytûn jî di qedîm in neyê Ev zeytûne gelek qedîm bîra min nayê te ve hindî bîra min tê babê me ji bîr nayê ku ev zeytûn hey. Ev zeytûne belê ayê ca zeytûna zistan ha dat qutin me bîr cara me dat qutan û me dikirine zeyt me mehsereyê tey. Pêya digifşîn. We dikirine zeyta zeytûna. Me dikirine zeyta zeytûna lêre ya meşhûr bû bi zeytê zeytûna. Xelk der vera tatê di gundê di ber û ber dewrê berê me ca carat bire Mûsil, Mûsil em nêzîkî Mûsil bûyîn. Belê. Nûke di bena kirema vê gavê ev e berî aha nûke ez tê memel hatîne derê xelk qewî Belê. nagifşît pêya. Heke ne xwedî lêre kîlo zeytî ha par û pêra jî hatiye firotin heta 30,000 a. Belê. Zeytê zeytûna. Vî gundî de. Ha di vî gundî de. Belê. Erê wala. Belê. Kak Zibêr te behsa bêjin kanîka kir di vî gundî de. Di kevin de çend kanî di vî gundî de hebûn navê te çi bûn? Xwedê teqrîben kaniyê reîsî çar kanî hebûn. Kaniyeke heye bêjin ser û kaniya Hecelî axa. Belê. Eva li serê gundî? Kaniya ewa êca ya li vî milî. Êka dî li vî milî heye. A yekî dî şa li vî milî het bêjinê ser û kaniyê û yeka di ber wê de bêjinê Quletênê û yekî dî şa ve li vê kolanê bêjinê kaniya sar ya borîkirî ye. Belê. Bes avê gavê ya hişik bûy. Û evê dî ji hemû yan ribeke wan nahêt. Cara ev kaniye res xir pê av dan û li xwarê birincî ji me vet kir. Vê gavê teşik bûy. Ha vê gavê heger bo me bîrêt lê daye ke ne bîrêt avê bin mavnî nevexwîn. Kaniyet kêm bû yanî va wextey av av gelek. Sala jî baran nehat bûn hema yê teşik bû hindek. Baran nehatin yekcar kêm bûn. Belê. Kak Zibêr em behsa bêjin vî gundî bikin bêjin rojhelatê wê çi gund e, rojavayê wê çi gund e, dewrûberê te we çi gund e? Xwedî em xwe rojavayê Akrê em cîranê te Akrê ne. Belê. Hama vê gavê ya bûye tabeê Akrê. Tabeê Akrê ye. Belê cara gund bû ser bi Akrê ve. Vê gavê Başqal Rewend cîranên me ne. Pişt me ev e Heştka ye, Gûskê ye. Belê. Ber me de mesela vê gavê lêre ev e Simîla, Şîfrazayê ber me de. Belê ev gundê dewrûber jî xir Zêbarî ne yan jî bijîn Surçî ne. Ev ê ber me de Simîla, Şîfrazayê Surçî ne. Ev e Zêbarî ne. Başqal, Heştka û Zigûskê Zêbarî ne. Ev e Akrê. Okrê nûke vê gavê nûke nîvekê dibin eşîret. Belê. Nexwe okrê okrêya meşhûr bû. Belê. Kak Zibêr dikevin da ev birinca dema ku we dikir ev gelê me we dibire kî ve aş nava vî gundî de hebûn. Madem av hebe te kî di nûke aş jî kevin vî Xwedê gundî de. aşêt An avê nebîne. nebûyne. Aşêt avê nebûyne bes bîra min tê me dexl û danê xwe mesele me bo arî bo savara me dibire savar hê zistana bûn. Belê. Bes bo arî du aş li akrê hebûn. Belê. We dibire akrê. Yek belê me dibire akrê. We bi çi dibire akrê? Xwedê bi kera. Kera û Her dara. malekê her malekê kerê xwe hebû da baraşê xwe meselen êzo telîs gunîk nebûn. Ciwal hebûn. Da keyne ciwalo da meselen her rojê pênc meselen her yek pênc ximsa û da li kera keyn û piya çûn. Belê. Da beyne aşî. Bîra min têt ximsa genmî bi dirhemekî lê dikir. Dikire ar. Yanî pênc ximsê genmî da pênc dirhema dê da bo te kete ar. Belê. Kak Zibêr xelkê gundî gotî Kak Zibêr bijîn bi me talûkayê bi nav û deng e di nava vî gundî de. Xwedê pa minê gul hindeka bûy meselen. Belê. Tu şêw me metalûkekî bêjî. Min gelek guhê xwe da Ehmed Zêvarî. Belê. Rêz silam lê dibay. Gelek cara min guhê xwe da metalûkê bi sebir digotin. Meraqa min ew bû. Belê. Îca meselen hindek tişt ser gundên mezina digotin. Belê. Min guhê xwe da min lê girtin. Bêjî dixaniyê bêderk û pencere kolkekî bê ser û bere. Qemera min pîrek kere yan egerû yan min were dûr here selamet were. Bêjî tu xwe neke deskê bivirî netirse li gole gola evrî heke te res heye bi xwe here tevrî. Mirov yê kirê te bêkar. Mar dijmin e û nabî te yar. Xanê çênabît bê dîwar. Kifir nabî te binedar. Bêjî tu gul nebî nebestirî. Neke kenîn mala mirî bûk bi qesta dike negirî. Ev gotinên mezin Bele, min hoy em dest gulê xweşiyê bû. te dikin kak Zibêr û daxwaza Memnûnî serkeftinê te bo me. te dixwazîn. Spas Gelek bo xêr te rabin, û ser çavê matin. me tu mandî jî kirî kak Zibêr. Ez di xizmet de me. Gelek Gelek xêr rabin, spas ser te çavê Zibêr matin. here bî înşallah. Ser serê matin. Gelek Gelek xêr rabin, spas. ser çavê matin. Dermana Seydayê Mele Xelîlê min xwe xeyla le min e lê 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 ax û heyda lo lê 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 wey baba hemî qazî wardeyê ax nîşane fersî pehlewana heyla le min e. Xwedê quwetê. Mehmet dayî bavê te. Tê bi silametî înşallah. Xwedê ji te razî bît înşallah elhemdulillah. Kak Mizgîn ev ji kengî were tu derketî? Xwedê ev şê saet çar û nîvê şevê ye. Çar û nîvî şevê. Belê erê wala. Belê. Hengî pazî kî vedibin kak Mizgîn? Xwedê dibeyne çiyayî saet çar û nîv tên berdin çî te serê çiyayî. Belê. Reve lê heta bîte dehek bîte germ piştîngî dê hêt dê te savê. Belê. Wextê tênî bû dê te savê. Heta saet 12. Belê. Çerwan ya çawa hev sala kak Mizgîn nev çûlû çiya mirov biştê xirt tehte çerwan lê heye li vê Çi çerwan hev sala zor ya kêm e çunke çi baran nebû çerwaneke zor a kêm e. Belê. Bi xurtî heta yanî heywan çerîtin. Belê. Ew pazê di nava vî gundî de başqala axa bara pitir bêjin pazê reş e an yê spî ye û kîj baştir e? Yê reş û yê spî herdûk e. Belê. Belê. Kîj baştir e bara pitir berhemî? Berhemî yê spî baştir e. Yê spî baştir e. Belê. Kak Mizgîn dibêjin gele cara pazê reş bêjin yê şîm e. Hema dîv serê xwe diçitin. Heger şivan yê lê agehdar nebitin hema di çît û çît. Belê a heger yê reş çît û çît bes yê spî lazim e tu dige dabî. Yê reş çît û tê te ve bes yê spî lazim e tu dige dabî. Nexwe çît nayê te ve. Belê. Belê. Wekî tir bêjin dotina vî pazî kengî hin dest pê dikin? Dotina vî pazî nûke em havîna hêvariya doşîn. Bes bihara du du dana doşîn. Belê. Sibiyana û êvara. Belê. Ev pazeyê gundî xirekê an bes yê we bi tenê ye? Ev pazeyê me du sê mala me yê lêk dayî her danî yek çîte berî. Yani nike danê te dê xilas Danê min dê xilas bî hêvarî yekî dî dê. Êvarî dê yekî dî Belê tê wêre. hêvarî yekî dî ye. Belê. Kîj demî tê te dotin ev paze çi wextê? Rojê tu te dotin. Wextê çî tê vayra çî çerê tu tê te ve mexreb doşîn. Belê. Em behsa bijîn çilîbirê bikin. Kengî dest bi çilîbirê dikin? Çi wextekî hin çinekî ve çilî dibirin? Hin bi zebare çin çilî dibirin yan jî hema her yek ji aliyê xwe ve diçît? Ev sala çerwana kêm e, lazim e çîloyekî baş bête birîn bo heywanî bo zistanê. Belê. Mesref nirx çunke ya giran e. Gund xir teqrîben çend malek vê dikevin ewê xwedan heywan bîne zibare çîn çilû dibirîn bo heywanî bo zistanê. Belê. Belê ya. Belê. Gelek caran bêjin xelkê gundî baraptir bêjin pazê wan e yanî her berhemê wan bi wan bi tenê dimînin dernakevîtin. Berhemê ev saleyê çawa ye yê vî heywanî? Xwedê berhemê ev saleyê baş nîye. Baş nîye. Çunke çerwana kêm e, çi berhemê we tuf nîye. He bo nav xwe tê tevkarîna. Belê. Kak Mizgîn dibêjin mastê payîza bide ezîza û mastê buhara jî bide neyara. Wane? Belê awe. Bo çi we dibêjin? Çunku payîza. Payîza ya. Payîza giya giyayê hişke, tama pazî, tama paziyê lê tê, mastî tê, şîrê hişke, Bihara giyayê ya. Yê ron e. Yê ron e. Belê. Mast yê ron e. Mast yê ron e. Giya jî têr av e. Belê erê. Belê. Wekî îtir bijin mal harîkariya hewa dikin bo berfiravîn katî ne ber vê kanî ke heta bijin karê xwe dikin. Belê. Yan hin gel xwe tînin hema. Xwedê hinek ca dike xwe tînin, hinek ca bo me tînin. Belê. Belê erê. Belê. Kak Mizgîn bijin li vî aqarî dema ku mirov çî te tazî çerînîtin gelek mirov tişta dibînîtin, pîrhatina, strana berpazî ra dibêjîtin. Waya ew zor zor ew çêbûyî. Çi stran tê nagotin? Xwedê za vê gavê çi nayne bîra mirovî. Erê bîra Bes wextê tu li çolî bi tenê hemû tiştek tête bîra mirovî. Boçî wextê tu yê bi tenê dê te bîra te. Erê wala. Çi stran têne bîra te bara fitir? Xwedê za stranê wekî folklorê. Ji hema dengê xwe jî dê verde çiya ye deng Erê wala kes lorî te niye. Keyfa xwe dê vêjî. Belê. Wekî tir çi xweşiyek heye çi ciyawazî navbeyna vê re û xelkê bajêr û xelkê gunda Aha Xwedê ser milkê xwe zal e. Belê erê wala. Tam û çêzeka ciyawaz e hey dige bajêra heywanatî li çiyayê weniye ma. Ekîd. Sirûştekî ciyawaz e yanî ne kadu ew ne helm ew ne girre girre ew. Xweş e sebra mirovî jî Erê wala sebra mirovî baş têt. Belê kak Mizgîn em destxweşiyê li gencê wekî te dikin. Û Xwedê Teala bereketê bixte vî pazî û ev sala jî bêjîn ev sala jî bêjîn bereketeke wisa bide tê ku tu mandî nebî. Înşallah hewl û qewetê Xwedê. Belê gelek spas bi te kak Ezîzî berêzî ser çav. Dawud tu yê baş î? Elhamdulillah bi xêr hatin ser çawa. Gele spas bi te. Dawud te birike me seredana gundê hewayê kirî bizanî jîn û jiyana gundê hewayê ya çawa ye. Çi xweşiyekê hin be hin wekû gencê di gundî di nava vî gundî de gundê Başqala Axa. Bi xêr hatin ser çawa. Em wekî gencê di gundî em piştî bab û babîrê me mezin bûn emir ve çûn. Em radibîn em fêrî şolê wa bûn. Em şolê wa dikeyn. Em şolê wa pirê vedibin. Em me konîkê tey serê gundî em çîn rojane em çîn rezê dixwe av deyn. Em wextê nûke vê gavê wextê hijîra em hijîra jê vedikeyn. Wextê hinara wextê simaqe çinîna simaqê em simaqe jê vedikeyn. Em va karûbarê rojana em şoyê rojana dixwe em karûbarê reza ve beyne serî. Belê. Wekî tir bijin kak Dawid cihekê gûzarî di nava gundê hewe de heye ku bijin heng cihêl qesta wêre bikin yan jî bijin xelk seredana hewe biketin. Yan jî gundê hewe hema xwe yê gûzarî ye. Xwedê wekî cihên gûzarî me konîkê de heye. Em nîvro yanî havîna em germê çîne ser konîka. Belê. Bes ev sale me hişke salî ye konîkê de me yê hişk bûne em qesta derve dikin bo cihên gûzarî. Belê. Wekî tir bijin hink weko cihêlê di gundî bara bidir rojê dixwe bi çi ve diborînin hin kî ve kom dibin. Xwedê şevê em malê têk xirvet bîn, rojê jî em ê bi karûbarên xwe ve mijûlîn. Me yê hey çita ber heywana, yê hey çita ber çêla, yê hey karûbarê di rezî diketin. Her yê hey çita kesobetê emelê, her kesek ku şolê xwe yê hey muwazif e, şolê muwazifatê diket, mamosta ye. Hemû kesekê di nav gundî de heye, hemû şola dikin nav gundî de. Belê, wekî tir bijin xwendingeh di nava gundê hewa de hene? Belê, xwendingeha hey heta pola nehê ya hey. Belê. Belê. Wekî tir bijin mirovê dizana an bijin doktor, muhendis nava gundê hewa de derbas dibin an bijin derwêş, şêx? Belê me mamosta zorê tey xelkê me yê gundî zorbey muwazif a mamosta li derve, doktorê tey me. Elhamdulillah me melayê tey nav gundî de herî gundî bi xwe ne çi mela bi me li derve nahên elhamdulillah. Belê. Sehbetê di genca cuda ne ji sehbetê di dana emra. Hink wek cehil dema ku bijin çine aqarî an çine çilî birê an çine kezana. Bara bidir sehbetê hewe ser çine. Xwedê sehbetê di me dê straneka serdemiyane berdenê cihêl pêk ve dawatê ken sehbeteka serdemiyane dê ken. Yanî yê cihêla wek wekî dan emra nîne. Axleb em du serdemî çînin du. Belê. Wekî dir bijin kengî wextê kezana ku em biçine kezana? Kezana em heyva serê heyv dumayî ku heyvane hem dest pê dikin çîne çinîna kezana. Bo maweyê heyvekê em berdewam çine kezana. Çiyayê me yê berfireh e kezana ku zor e heye li çiyayê me. Bê moka em tînîn kezana em tînîn. Kezana zêbar ya jî bijin ya bi nav û deng e ya gir e bi çekê. Belê erê wela kezaneka sehrawî jî ya giran e. Belê. Sehreka baş em difiroşin li bazarî. Belê erê wela. Belê. Ew kezan yê tewa bi xwe ne yan jî bijin hema yê çiyayê bi xwe bi xwe ne? Ne çiyayê me aqarê me ye. Hema aqarê we Aqarê wisa. me belê. Belê. Her yê me ne em yê kesê nîne em naşine aqarê kesê her yê me ne. Belê. Hin ku weko cehil ev sala çi bûne kengirûka? Kengirûk lalî me nemaye. Nemaye layê heve. Ya ya biryayî. Belê. Wextekî de geleka zor bû em çûne kengira kengira dendeloka yê dihişik me me ev dikirin bes nûke xirp re heve îna ne derê nemaye yanî. Belê. Hin pîçekê şarazabî ne bijên di gundî de yanî bi çend milka bikin û kolana bikin û keza xwe bikin. Belê belê em çîn birincî dikin em em gelek çîn kolanê dikin keza xwe dikin elhamdulillah ew ji hev rêka bab û bapîrê me em gel wayê diçûn em gel wayê difêrbûn gel wa em ê dirabûn ber hindê em va kara bi şarezayîn elhamdulillah. Belê. Hin ku weko gencê di gundê we çi arîşe heye pez bo genca? Xwedê wekî genc derfetên karî nîne yanî ji bilî karûbarên me yê rojane derfeteka diya karî wekî genc çît rizqekî bi xwe peyda ke li derve bo aîlê xwe derfetên karî nîne yanî me zor xerîcî heyl gundî yanî rêjeka zor ez bijime te xir derfeta katof niye ku biçît rojane bi xwe bijî jiyanê bîn te mala xwe Derfetê dikarî zor bikê min. Xirê dimayne bijin felahetê ve. Felahetê jî bijin ev çend heyvene an ev çend rojane di dimayî kêtin. Zivistanê jî xirê di betal bin. Erê wala hemî betal in. Derfetên karî zor bikê min. Di çina dara û di berheviya kenc bi werzê zivistanê. Belê erê wala. Bes pa derfetên karî nîne. Belê. Belê kak em spasiya te dikin û daxwaza serkeftinê bo te û hemî gencên gundê dixwazin û ji xwedê dixwazin gundê hewe heyê avedan bitin û rojek bihêtin kemî bine xudan kar di nava gundê. Ekî tin ku rojane jî kar dikin in xudan kar di nava gundê de. Elhamdulillah erê em karê dixwe dikin elhamdulillah bes pa hêviya xwedê inşallah derfetên karî bo hemû kesa hebin inşallah. Belê gelek spas bo te gelek spas bo te her hebî inşallah. Wey şîrînê şeva tarê lê axê. Helbet bînerên hêja û xweştivî her gundekî xweşî û tameka cuda heye. Gundê Başqal Axa jî yek ji wan gunda ye ku li devera Zêbar ya ku gundekî hera ciwan û balkêş e. Bi vî açanê di evrike de em şevên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kir û xizmeta gundiyan jî kir bîtin. Ji van bimînin lê gundekî dîtir û aqareke dîtir ta demê xweşî û aramî arasê bîneriya hewên hêja û xweştivî bît.